Êdî mixabinî ve gelek ji van zaroka tûşî xeletiya dibin jî. Gelek ji van zaroka tûşî nexweşiya dibin jî. Gelek mixabiniyê dî jî hene em behs kîn lê hema em vê carê biçîne layê mêvanî û zêdetir vê mijarê behs kîn. Roşenbîriyeka zêdetir taybetî jî li def malbatê dirust be ji bo rêgirîkirina li vê diyardeyê. Nûke gelek bijin o pa heke zarokê me şûl nekin çi bikin? Bila şûl kin bes şûlekî li dîv taqet û hêza wî. Ne li ber germê, li ber baranê, barodoxê nexweş da şûlekî gelek ji xwe girantir bikin. Birêz Serdar Ebdulmecîd Serokê Komîteya Mindalparêziyê ji bo dûvdaçûna karê zarokan parêzgeha Duhokê digel me de. Birêz Serdar gelek xweşhal bîn. Carê ez behsa karê we bikim. Dîvdaçûna we bûa zarokê ser cadeya. Yani karîgeriyek dirist kiriye em eger nimûne wergirîn beriya du sala û ev sale yani bi data û jimare kêm biye yan jî Xwedê nekir zêde biye karkirina zarok war ser cade. Belê ev demê baş. Destpêkê spasiya Televizyona Kurdistan 24 dikeyn ku em mêvan kirî li vêre. Roja cîhaniya zarokên karker pîroz bîtin li hemî zarokên cîhanê û taybet zarokên Kurdistanê. Eger em bihên sehkeynê zarok evroke yê berf zêdebûnê ve diçin karkirina wan li ser cada û li ser wan cihên karê qurs tê de tête kirin. Parêzgeha Duhokê heger em bihên sehkeynê rêja wan rastî berf zêdebûnê ve diçîtin vê gavê. Teqrîben ev e mawekê teqrîben nêzîkî sê çar heyva em tê de kar dikeyn. Rêja wan ya ketiye ber destê me ku 1230 zarok evrûke kar dikin, ew karê metirsî ne di ser jiyana wan de, metirsî di ser derûnê wan de hey, metirsî hey ser dahat dahatûya wan de. Ev zaroke berif hindê ve diçin ku bêjin ku yê xirabiyeka mezin digihînine xwe û digihînine xêzanê dixwe. Her wesa ev zaroke bi hên sehkeynê yê dîr dikevin ji karê, hê dîr dikevin ji xwendinê sebeb kar yanî karekê pê tête kirin yê dîr dikevîtin ji evê xwendinê. Zarok em bi hên sehkeynê gelek curê zaroka hene bo mîsal kar dikin yanî karê corewcor têne kirin bo mîsal kafya têne kar kirin an jî bo mîsal bara şol dikin an jî sênaeyê şol dikin heger bihên sehkeynê Bes kak Serdar ez ez carê ser hemî zaroka evê evê şol dikin yanî ne ser cadeya li dikana li her cihekî ku şol dikin li te jê ma je pêkirîn heta hene li bara jî şol dikin. Dîvçûnê tu de derketiye Ka çend ji sedê ew zarokanê evê ne bi heza dilê xwe kar dikin yanê bi te'da ji layê malbatêt wan yan jî kes û karêt wan. Çimkî rengê gelek ji wana dayik û bab nemabin ji aliyê kesêt wan a nizîk û dîr ve yanê têne firêkirin bo şûlî. Belê, heger em bihên sehkeynê ev zaroke hemî ew zarok nîne ku yê pêtivî bît kar ketin ku dahatkekê bo xêzana xwe peyda ket an çi semyan nîne ku bo dahatkekê peyda ketin. Em bihên sehkeynê gelek cara ku zarok me dît ke yê kar kirî tu bo çi tê kar ket deybabêt wî evî zarok û firê dikene ser karî pisyar pê bihête kirin tu bo çi vî zarokî firê dikeye ser karî pa da bo xwe fêlî şûlekê bît sibahî danekevîte kolana bes bilekis heger em bihên sekenê ev zaroke xirabtir lê têtin îhtîmala vedqetîtin ji xwendinê dîr dikevî ji xwendinê ev zaroke pa sibahî misteqbelê wî dê bîte çi tişt vê gavê. Vê gavê ev zaroke bi sekenê gelek cara me lijanê cora cor hene me hene lijne ser ew karê qurs şol dikin an jî me lijne hene bo mîthal evê ser cada şol dikin evê trafîka şol dikin yanî matirsî gelek ser jiyana evî zarokî heye ev zaroke îhtîmal e yê fêlî gelek şolêt xirab bîtin îhtîmal e Deronê wî deronekê fêlî bo mîsal muxederatî dibîtin. Îca em em behsa çareseriyê bikin kak Serdar. Hevahengiya we digel hikûmetê çi ye? Bi taybetî ji bo rêgirina rêgirîkirina karkirina zaroka meselen. Çimkî renge wekî te jî maca pê kirî hindek malbata hêcet hebit. Baş e eger zarokê me ne ne kar kir paşerojê de dê çi kin? Çimkî gelek cara damezrandin jî û nebîna damezrandinê jî bo malbata yanê pirsgirêkek heye. Yanê çi rêkek heye ku hem malbatê jî piştrastiyek hebit û hem zaroka jî cihek hebit ji bo fêrbûna tiştekê baştir, karekê baştir, ne ku biçit ber hetavê yan jî ji ber serma û germayê kar kit da ku du sê hezareka peyda bikit. Şev û roja de. Belê. Eger em bihên sehkênê supas bo parêzgarê Duhokê ku ev lîjane pêk înaye bo hindê ku ev diyarde kêm bîtin, ev zaroke kar neke serkarî. Supas herwesa rêkxirawa mindalparêzî gelek xwe bi vê karî kiriye xudan û ev kesanê hejî bin bo mîthal kes nebî dahatî bo peyda ketin ev rêkxirawa û zayden Rêveberiya Çavdêriya Civakî jî her wesa xwe lê dikete xwedan. Eger zanin ev zaroke ku kes nîne bo kar biketin, radibin dîvçûnek tête kirin hemî bora ve sedkenê evî zarokî danine li ber xandinê û her wesa eger dahatkekê kêm jî kê bo peyda dikin çi derman bin bo mîsal an jî mûçekê kêm bîtin ku bişêtin Rojanê di xwe yê berdewam yanî pê kar ketin. Bi yasa meselen eva li Kurdistanê tête peyrawkirin. Hatiye diyarkirin zarok eger ji temenê hinde saliyê bête ber şûlî ew ew cihê yan jî xwedanê şûlî dihête sizadan. Bele e yasa ya sala 1987 yasa hatiye danan jiyê 15 saliyê rêk yê pê hatiye dan elesa zarok kar biket bes kîş karî biketin karê sivik bîtin yanî kar gelekî giran nebît vî zarokî bihête kirin karê sivik bît bihête kirin û her wesa saetêt wî yêt karî kêm bin yanî heft saeta zêdetir na çêbî şûlket evan heft saeta jî da yanî bihên vedan tiviya hebî navbir hebin nav de û zayîden îcazêt wî yêt salane tiviya sîh roja kêmtir nebin yanî sîh roja Hey siheta te xweş te hemî behs kirin bes pat beramber de zarokê teynd bin temenê 15 saliyê de kar dikin û karê bi zehmet dikin û îcazêt wan jî nînin û bihên vedanêt wan jî nînin. Çi kes xudan şûl hatîne sizadan ser va karê tête kirin? Li vê gavê li vê digavê li parêzgeha Duhokê heger em bihên sehkenê lîjanê me derkevin her haletekê hosa bibînin bele e dîvçûn tête kirin ka aya boçî ev kese tête karkirin vêrê ev karê metirsî li ser. Bes yasayê rêkeka dijî daye me di amaje pê bideyn. Li yasayê rêkê pê day bo mîsal zimnî xêzanê yanî zarok şêt kar biketin yanî bo mîsal mêhneke xêzanekê yê hey bab û bapîra yanî ew zarok şêtin kar tê da biketin bes ew jî hemî rêk nedanê bo mîsal tê da şûl biketin. Karê sivik zêdetir naçêbîtin tê da kar biketin. An jî bo mîsal cihêt wekî bara Ev e bi hîç şêwekê naçêbin yanî zimnî xêzanê jî ku wêrê da kar Behsê rêxirawa mindalparêziyê kir kak Serdar. Ew malbatê di pêtiviya wan a bi alîkariyê heyîn û zarokên wan a çine ji derve ji bo ku dahatekî peyda bikin. Malbat hebîne alîkariya wan a hatiye kirin û zarok çûyîne malê xwe êdî kar nekin. Data. Bele e, bele e heger em bihên sehkeynê hindek zarok ew ê dîvçûn hat bîte kirin bele ev e yê misteheq e bo ku harîkarî lê bihête kirin ku kes nîne bo dahatkekê peyda ket an dayik nîne an bab nîne an bira nîne li wê gavê bele e minazimê xwe lê kiriye xwedan Ku ev dahatiye bo peyda kiriye û danaye li ber xwendinê, mesrofatê wî yê xwendinê hemû bo dabîn kiriye. Belê ev rêkxirawa mindalparêziyê evê tiştî jî dike. Ew rêkxirawa kî ve ye? Xelk çawa xwe bigihîn tê, çawa alîkarî wergirin eger heta pêtivî pê hebe da ku zarokê wan a şûlî dîr kevin? Rêkxiraw vê gavê li parêzgeha Duhokê şûl diketin. Senterê me yê li Girê Basê, Senterê me yê li Girê Basê her kesekê bihêtin bo mîsal gazên da xwe bigihîn te me. Înşallah bi izna Xwedê em dê pêzanîna jê wergirîn û dîvçûnê keyn dê di xizmeta wan de bîn. Gelek spas birêz Serdar Ebdulmecîd, Serokê Komîteya Mindalparêziyê ji bo dovdaçûna karê zaroka ji Duhokê hîn gel me dabû. Gelek spas bi we.